Dema xweş hevalên hêja û delal, ev parça piçûk ji meqamê Nehewend bû. Îro em ê dersa diduwa Sirûdê bibin, ew jê meqamê Nehewend e. Meqamê Nehewend ew jî meqamatê xerbî ye. Ew jî wekî me gotî çikî gelekî girîng e ku folklorê me ku meqamatê xerbî jî tê de hene û şerqî jî tê de hene. Meqamê Nehewend meqamekî henûn e. Zikreyat in lê lê xweşî tê bîra hûn. Em li hewa dirêj nakin. Meqamê Nehewend li ser ûdê ket talî. Berî niha me ecem jî ser do bir, îro me Nehewend jî ser do bin. Û heger heger we berî niha hajê ma ev tehwîla ha me lê xist, ev tehwîla ha di ecem de jî hebû û meqamê tir jî hene lê ev tehwîla ha di Nehewend de gelek xweş e. Tamam. Ez niha ji we re bêjim sirrê vê di kurd e yanî çawa taban mo çawa meqamata jevderxê ecem bê nehewend bê yan ji xêr meqam bê bi quflekirina wê. Weke carna ştegalîna Elmana heye wextê diştexilin fiil dêne taliyê. Heta miho axir gotin nebêje cumlê hemî de ji miho fêm nakin yan jî miho ji we fêm nakin meqamat jî wilo ne. Ta navê quflekirin min hûn dizanê kî çi meqam lê xist. Belkî dihewilênê belkî tê de yanî kûr bûye. Heta qufle nekê min hûn nizanê çi meqam çi lehne. Çi yanî tişta lê xistî çi meqam bû. Felmuhum niha em ê dest pê bikin. Elemat berî niha me şerih kirin nû fa û do û sol û rê û la taban ya vanî û hurrin çi dozan dikin ez dayman ji xwe re sol dozan dikim. Em werin bin elemeta sol re la. La si do do nefsê meqam ecem lexsî do qerar do cevap do rê mutlaq mi nisf elame Fa alame kamile Sol mutlak La nisf alame Si alametek û nîve Heta bide alameteke bide alamet û nîve Si do mutlak طبعا qirara wê طبعا li vê dê divên ha ji hebin Ino siya vê dê me got alameta ku nîve li vir bû. Di vegerê de em bijin do sî em nema tine vê dê. Em ê dî Ha vê dê. Nîv alametê min vegerên wê bê çi bê alameta kamil. Wê bê sî do sî la sol fa mi re do. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Eger em bilahizînin Alametê me teqrîben ser hev re ketin yanî vê telî û vê telî. Do re mi fa sol la bes li vir ferq dike. Em ê zêde herin di vegerê de em ê dîsa vegerin cihê xwe tamam. Si do do si la sol fa mi re do. Ha li vir me min ji we re behsê dikir. Eno do do si la sol fa mi re do ser hev re ne. İzan çûnê de em ê nîv alametê li vê de sî zêde kin li vegerê de em ê vegerin tabî. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Ha ev bû ev alameta wextê sî wextê me digot. Nehewend jî navê wê bi îngilîzî mînor e. Silim do segîr e. Silimê doyê piçûk e. Silimê doyê ê mezin ecem e ew macor bi îngilîzî jê dibêjin. Macor silim dol kebîr ew ecem e. Mînor silim do es segîr e lê huwe nehewend e. Tamam. Û alametê min cakî ditin ji wer vegerin. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Hûn karibin carê bi dengê. xwe re jî lêxin û bêjin jî solfêc ev tişta musaadê bi hewe re dike ji hunermenda re jî û ji bo ho اندماج nexebam ho aletam ho de çêm ho zan kim ho neşaz lê dixin yan lê naxînin. Û aleta ûd bi zat neşaz jê xilas nabe yanî mişkile nîne. Tiliyê hewa kêm û zêde lê ketin yan jî elamet mî bil mî nehat mişkile nîne ji bo ku ne perde kiriye ho nikarî mî bil mî sabit were. Ev aletê han ji neşazê xilas nabe yanî taban ne neşaza neşaz bes inu yanî Niqirine hûrik wilê hû dûrî elametê dikeve kêm û zêde bê jî cana jî ji xwe ew xweşbûna wê ye. Temam?